Îro Tevgera Avakirina Demokratî Kurdistanî Sûriyê tevgereke nû ye. Hate ragihandin, Mustafa Cuma wê heta ku kongreya xwe saz bike ew tevger, wê rêveberiya wê tevgerê bike, yanî wê berpirsê wê tevgerê be. Niha li bajarê Dortmund ê Almanya, her wiha li Qamişlo û li Hewlêrê civîna wê tevgerê bi rê ve diçe. Endamê Desteya Serkirdayetiya Demkî ya Tevgerê Abdullah Îmam ji Rûdawê re got, heta lidarxistina kongreya wan wê Mistefa Cema endamê berê yê Polîtbîroya PDKS'ê û sekreterê berê yê Partiya Azadî wê tevgera wan bi rê ve bibe. Îmam got, Desteya Serkirdayetiya Demkî 20 kes in. Mistefa Cema di kongreya dawiyê ya PDKS'ê de weke serkirde nehate hilbijartin, ji Rûdawê re gotibû, ew weke endamên Partiya Azadî hatine piştguhxistin wê partiyeke nû ava bikin, ew jî amblema tevgera wan e ku Mistefa Cema berpirsyarê wê tevgerê heta ku kongre tê sazkirin. Ev jî dîmenên taybet yên Rûdawê ne ji Almanya ji bajarê Dortmundê. Me îstîqala xwe ji PDKS'ê da. Em îro tiştekî nû ava dikin. Bi nêrînên siyasî nû, bi alê Kurdistana Sûrî ve bîtir xwedan li xêl pirsa Kurd bikin. Em xwe di biryara siyasî ya ku têkeve xizmeta pirsa Kurd û miletê Kurd em ê xwe di wir de bibînin, bi wê ve bêne girêdan. Fe ev bû ku îro li vê em dişixuline xwe bi vî rengê hanê bidin naskirin. Tewacuhatê me yê siyasî wê gelekî zelal bin. Di daxuyaniya me de jî hatiye lê roj bi roj ragihandinên siyasî wê hebin, têkilî hebe, danûstandin bi hemû hêzên siyasî re hene. Îro ev tevgera avakirina demokratîk ya Kurdistana Sûriyê tê avakirin bi cihûdê gelek kes. Ne em bi tenê xwe ne, bi me re ji partiyê dî jî hene, kesên serbixwe hene. Yanî em helakî ava dikine bi rastî jî em wa dibînin gor ku em têgihîştine. Piştî nîqaşê du meh û nîv em gihîştin vê qenaeta hane no tewecuha me bîtir bi alî Rojavayê Kurdistan ve be ku em xwe li wir bibînin, karûbarê xwe bîtir di xizmeta wir kin, biryara siyasî ya serbixwe ya Kurdistana Sûriyê be. Em xwe di wê de dibînin û li ser vî vî rengê hanê em îro xwe didin xuyakirin. Rêveberiya Xweser kar dike ku girêbesteke civakî ya nû deyne û tê de hejmarek guhertin jî kirin. Hevserokê Rêveberiya Xweser Ferîd Atê got, Hemû navçeyên rêveberiya wan êdî wê bibe herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî wê bi wî navî were naskirin. Atê got, Tê çaverêkirin ku di dawiya vê salê de jî ew biryar were cîbicîkirin. Ferîd Atê her wiha diyar kir ku herêm wê ji heft kantonan pêk were. Hevserokê Rêveberiya Xweser dibêje, Êdî di sîstema nû de nahiye namînin, wê komîn û encûmenên bajarokan hebe.